Em ê niha hindek agahiya bidin we bîner nêja gelek kes serê wan tevlî hev bûye. Niha beriya demekê şandeya Bakur û Rojhilatî Sûriyê di roja yekê Hezêranê de çû Şamê li gel desthilata Şamê civiya û li wê derê behsa hindek mijaran kirin, ji xwe hûn dizanin mijarên wê hatine eşkerekirin. Doh jî şandeya Kurd bi rengekî fermî hate ragihandin ku me niha navên wan jî were biparvekirin. Cudahiya van şandeya ji hev û din heye. Şandeya Bakur û Rojhilatê Sûrî wê dozên girêdayî vê herêmê gotûbêj û nîqaş bikin. Mînak, bi yekkirina Hêzên Sûriya Demokratîk di nava artêşa Sûrî ya siberojê de. Dîsa, meseleyên xizmetguzarî û saziyên vê deverê û tevlîbûna wan di nava saziyên dewleta Sûrî de yan jî bi yekkirina wan bi hev û din re, avakirina koordîneyekê di navbera wan de, dîsa meseleya perwerdê ye, bawername ye û her wekî din gelek mijar hene ku şandeya Bakur û Rojhilatê Sûrî li gel Şamê bide û bistîne. Lê şandeya Kurd wê tenê mafê Kurdan nîqaş bike di destûra Sûrî de û gerek di Sûriya siberojê de çawa be ev her du şande ji hev û din cuda ye. Şandeya Kurd wê heqê Kurdan nîqaş bike, şandeya dî a Bakur û Rojhilatê Sûrî wê gelek dosyayên girêdayî vê herêmê gotûbêj û nîqaş bike. Lê Tenişta vê yekê bîneran hêja. Ev şande wê ne dijberî hev bin, lê belê wê hevdu temam bikin li gorî ku fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî vê gavê li ser nivîsandiye. Niha tişta ku her du aliya li hev û din kom dike ku him şandeya Bakur û Rojhilatê Sûrî û him jî şandeya Kurd dibêjin gerek Sûrî bi rengekî nenavendî were birêvebirin, bi vî awayî ne tenê mafê Kurdan wê mafê hemû pêkhateyan were misogerkirin û were parastin. Me xwest em vê bi we re bi parve bikin bînerinêja ku her du şande ji hev du cuda ne ji ber ku mijarên biçin bi Şamê re bidin û bistînin ji hev cuda ne. Tê bîra we jî di dehê Adarê de di peymana Fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî û Serokê Desthilata Şamê Ehmed Şera de bendek hebû ew jî naskirina mafê Kurdan di destûra Sûrî de. Wê ev şandeya Kurd biçe wî bendî nîqaş bike û bide û bistîne da ku mafê Kurdan di siberojê de were parastin û misogerkirin.